Çend demjimêran berî sînemakara Efxanî Roya Sadat biçite nav yekemîn kombûna berhemînana operayê li bajarê Seattle bo wergêrana romana xwe ya bi navê Hezartîşkên Tavê wê zanî ku bajêrê wê Hîrat ketiye bin destê Talîbanan. Yekem berhema wê ya navdar di operayê de vegerandinek bû li ser perek jiyana pir bi êş û jan di dîroka welatê wê de, bi rêka çîroka Xalid Huseynî ku behsa serhatiya jiyana du jinan dikit ku di bin desthilata hovane û zordariya Talîbanê de di sala 1990 ê derbas dibûn. We have that beauty face of Afghanistan. Me ew sîmayê ciwan yê Efxanistanê heye. Reng, jiyan, bextewerî ji bo mirovan ji destpêkê dest pê dike, bi taybetî dema xelk û afret azad bûn. Piştî hêdî hêdî şerê navxweyî çêbû, pişt re Talîban hatin. Behsa sereke sebare jinan e. Li ser hejêkirinê hêza jinê ye û bihêzkirina jinan û jinên li ber xet den. Lê nûvegerana îslamiyên tundrê bo ser desthilatê li sala 2021 ê çîroka wê vegerand bo vî serdemî, bo jinên Efxanistanê û rewşeke nû li ser berhemînana wê zêde kir. Tevî wê yekê ku qewl dabûn ku azadiya jinan bêhtir bikin, lê her ku diçe xirabtir dibe. Ji bo Sadat vegerana Talîban hem cîhana wê guhert, hem jî ya ku dixwest li ser şanoyê biafirîne. That we showing in West, in United States that. Em li wîlayetên din yên Amerîka nîşan didin ku ev e cureke ji peywendiyên navbera xelkê. Ev e pêkve girêdana dilan e. Ev e ne peymaneka rêkeftinê ye ku me herdem di navbera hikûmeta xwe de hebûye. Ev e peywendiya bi gelan re ye û ez gelek hej vê bizavê dikim. Mixabin çîrokên xemgîn ji bo xelkê û jinan li welatê min dubare dibin. Ev e ne ew çîrokên e ku berê rê dane û bi tenê tu gulê dibî, lê niha jî di berdewam in. Ev e rastiyek e ku xanima Sadat vî keltûrî nas dikit. Cara yekê ku Talîbanan hukum dikir, huner bi tundî hate kontrolkirin. Piştî derketina wan ji welat li sala 2001 ê, ew bû yekem filmçêkera jin di welat de. Filîmên wê yên herê serkeftî bi navê Nameyek ji Serok re û Sê Xal balê dikişînin ser jinan û sekna wan li hember astengiyên jiyanê. Şanoya Hezartîşkên Tavê ku ew dibêjit ev operaya vegotina xweragiriya jinan e ku herdem yekem kes in ji pevçûn û tundûtîjiyên siyasî dinalin. Ew dibêjit heta ku Talîban wan eşkence bike û qedexe bike, lê dengê wan bi rêya operayê heye, ew daxwaz dikin ku ji kerema xwe guhdariya vî dengî bikin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.